Belê temaşevanên hêja em li pêşiya mala Azad in, li pêşiya mala wî dahol û dîlan e û li vê derê coş û xiroşeke yek car zêde heye. Beriya niha bi heft salan Azad û Ela dema ku derman ji bo birîndarên Serê Kaniyê dibirin li ser rêka Êmfor rêka navdewletî ji aliyê komên çeteyên ser bi Tirkiyê ve hatibûn girtin û ji wê demê ve û heta niha tu zanyarî û Agahî li ser çarenivîsa wan nedihatine belavkirin lê piştre îro hinek nûçe hatin weşandin ku ew her du jî îro hatine serbestberdan ji lewra jî li pêşiya mala wan li vê derê girse û qerebalixiyeke yek car zêde kom bûye. Xwişka Azad li gel me ye. Azad îro xwe îro bi xwe bi we re ştexilî bi we re axivî îro. Na wala me neştexilîn bes goway ew xistin basê de ew şandin. Me yeqîn nekir. Em baz dan şar'ê me lîlan me cîran xwe hesandin. Go wala wa dan hevala em nema zanîbû çi şiûrê me yê me nema zanîbû em çi bikin. Yani em spasiya çi yekê go alîkarî mer kir û çi yekê go go aliyê birê me kir û birê me li me vegerand û em saeta wa xweş. Û heya em sax bin em ê bêjin vê wela kesik işala birî nekevê zindana de. Gelkî zehmetî me kişan ev heft sal. Heft sal bûne girtî bûne. Ji wê demê qet tu têkilî wî, tu peywendî wî li gel wan nebû ên tu carî gel wan neştexilî bû. Berê ev sûretî hînî di hepsê de ye. Carkî mir ştexilî go go xwişka min negirî ez ê işala bi deazê vegerim. Berî. Salan hew ev sûret tenê ji we re şandibû careke tenê ştexilî bû. Carkî tenê mir ştexilî dengê min hingî zgiriyam dengî nehat min. Min got birê min, min got birê min îşala tê bê berdan got xwa min îşala Xwedê li jorî û îşala wê aliyê me bikê. Zarokên wî jî hebûn, zarokê Azad. Sê keçikî wî hebûn, pîreka wî bi hemil bû, du keçik û keçikek di jêr çêbû. Navê Camilê kir li keçika xwe. Ser xêrê be careke din bi xêr vegere Azad. Xwedê xêrê bidê te. Erê welleh em pasiya çi yekê got kêfa wa tê Xwedê hîn kêfa wa bînê û çi yekê di hepsa di şala li ehlê xwe vegerin. Gelekî spas înşallah Azad niha bi xêr bê bi vî awayî ye temaşevanên hêja coş û xoroşeke yek car zêde li pêşiya mala Azad heye ev heyama heft salan bû ku tu agahî ji Azad nebûn tenê yek care peywendiyeke telefonî li gel malbata xwe pêk anîbû lê li gorî zanyariyên ku me bi dest xistine Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê General Mazlûm Ebdî jî Ji bo serbestberdana van her du dîlgirtiyan jî wî bi xwe jî serpereştî û çavdêriyeke rasterast kiriye ji bo ku ew her du ji bin wan zîndanên komên çete werin derxistin. Wayê îro jî malbata wî jî dibêje ku hinek agahî û hinek zanyarî ji wan re hatine ku her du jî hatine serbestberdan. Ji lew re ew li benda wan in. Tu jî xwişka Azad î. Tu jî xwişka Azad î. Ka hûn ê îro çi bibêjin, çi hestê wan e? Wala gelkî kêfa me tê. Em spasiya her kesî dikin. Ê got kêfa we tê, ê got mer hazir bû. Spasiyê ji her kesî re dikin. Kêfa me nayê wesfkirin. Çiqasî em bêjin jî yanî nayê gotin. Spasiya dikin. Spas bi xêr be. Belê temaşevanên hêja Azad û Ala weke ku me ji destpêkê ve gotî, Roja danzdehê cotmeha sala 2019 an dema ku derman ji bo birîndarên serê kaniyê dibirin li ser rêka Ênfor li ser rêka navdewletî ji aliyê komên çeteyên ser bi Tirkiyê ve hatin girtin û û ev heft sal bûn ku di binê zîndanê de bûn tu peywendî û tu têkilî li gel wan nîn bû tenê carekê wêneyekî xwe ji malbata xwe re şandine û peywendiyeke telefonî li gel malbatê xwe pêk aniye lê bêguman dema ku ew her du jî hatin dîlgirtin dîmenên wan gelekî li ser torên civakî belav bûbû ji ber ku di wan dîmenan de jî dihate diyarkirin ku komên çete îşkenceyê li wan dikin lê wayê êdî li vê derê xelk tev li vê derê kom bûne û li benda pêşwazîkirina her du dîlgirtiyan in.